Veysî Demîr, Doğru Haber, Hesasiyeta me ya Xezzeyê çima kêm bû? Şerê qirkirinê li Xezzeyê 19 meh in li ber çavê cîhanê bi hemû wehşetî û hovîtiya xwe dewam dike. Rêxistina terorê ya Îsraîlê bi destekvanê xwe ya Amerîka, Îngiltere û bi destekên bêsînor ên dewletên din ên emperyalîst sûcê şer ên li dijî însaniyetê ku di tarîxê de nehatiye dîtin bêperwa dikin. Tirsa hesabdayînê ji ber ku bi rêxistina terorê ya Îsraîlê re tune ye, her cûre wehşetê li ber çavên însaniyetê û ummeta ku miriye dike. Digel bi bombebartmanên giran êrîşên sivîlan dike. Xezze dorpêç kiriye. Xelkê Xezzeyê ji xeda, xwarin, vexwarin, derman û îlacan mehrûm kiriye. Bi vê yekê bingeh û zemîna qetlîamên nû amade û hazir dike. Bi gelek caran camî, mekteb, kilîse, bîna û avahiyên Neteweyên Yekbûyî, saziyên alîkariyê, nexweşxane, kon û çadirên ku sivîl tê de dimînin bombebartman kir. Bi vê abluqa û dorpêçkirina bêwijdan û neînsanî birçîbûn û xwarinê weka çek û sîleha îstîmal dike û bi kar tîne. Bi ser de jî ji mirina zarokan jî gelekî kêfxweş in. Belê em bi van kesên wehş û hov re rû bi rû mane. Digel hemû van wehşetan felaketên însanî diqewimin, bûyerên bêêş û jan ku dil û kezebê mirov diperitîne, gelo îdarevanên welatên misliman çi dikin? Çima di rojeva wan de Xezze tune ye? Çima qal û behsa Xezzeyê nakin? Gelo ji bo ummet û dinyayê mudaxeleyê vê qirkirinê û felaketê bike, divê weka din çi biqewime, çi bibe? Li hember vê civaka wehş û xwînmij ji xeynî îdareya Yemenê, mêrxas û qehremanên Yemenê ku şanazî û rometa ummetê çima ti kes wezîfeyê xwe bi cî naynin û nakin? Çima qirkirina li Xezzeyê tê kirin nabe pêşaniya me, çima ne di rojeva me de ye? Gelo çima xelkên Xerbê ji xelkên Misliman bêtir li hember vê sîstema bi xwîn serî radikin û îsyan dikin? Li welatê me di dawiya hefteyê de li Edene, Îstanbul û Enqereyê bi meşên ku hatin lidarxistin rêxistina terorê ya Îsraîlê hat protesto û şermezarkirin. Hate eşkerekirin roja çarşemiyê jî li Êlihê meşek mezin wê bê lidarxistin. Lê mixabin û malesef ev heyecan û hesasiyeta berê di nava civakê de nemaye. Dema em li medya û kanalên xeberan dinêrin û temaşe dikin, êdî qal û behsa wehşet û mezalîma siyonîstan nakin. Sala çûyîn, sîleyek li hakimê pêşbirka futbolê hatibû xistin, her kesî behsa vê bûyerê dikir. A niha jî li welatê me her kes behsa cambazê siyasetê ku sîleyek lê hatiye xistin dikin. Ev sîleya ku li vê cambazê siyasetê hatiye xistin ji qetilkirina 52,000 însanan zêdetir hate qisekirin û xeberdan. Rêxistina terora Îsraîlê her roj Sûriyeyê, Lubnanê û Yemenê bombebartman dike, qet behsa van êrîşan nakin. Tirkiye li Sûriyeyê bi siyonîstan re rû bi rû dimîne jî behsa vê yekê nakin. Neket rojeva medyayê û kanalên xeberan. Xulasa divê çi dibe bila bibe, qirkirina Xezzeyê û berxwedana Xezzeyê her daîm di rojeva me de be. Rejîma rêxistina terora Îsraîl heta bi dawî bibe, boykotê em bidomînin û her cûre destek û piştîvaniya xwe bidin Xezzeyê. Ji bo teklîfa mehkemekirina derheqê du welatiyên ku beşdarî qirkirinê bûne, ji teref Hudaparê ve pêşkêşî meclîsê hat kirin, acîl bê qebûlkirin, em zextên hundirîn zêde bikin. Bi silav û duayan.